te dorim te nabînim. Dilşikestî biaxînim. Rê pir dûr e ez dilorînim. Silav û rêz bo te û kanalê Kurdistan 24. Ax kulîlka min, ax sorgula min. Gelek spas kak Warvîn, pê xweşhal im ku di bernameyê te de beşdar im. Rêz û silav bo hemî hunermend û stranbêjê ji derveyê welatî hene. Dil şikestî biaxînim ji te dûr im. Ew bo wan jî giring e, bo me jî giring e rastî. Tu bijî stran, tu pêtirî 50 salê de dengî paşî muzîka wê. Te nabînim kulîlka min, sorgula min, dayika min. Xwedê wekîl evê dirê nanozik e. Erê wele. Dîwana te gelek xweş e. Tu me mêvan nake însan xwe qedir girin bo mêvanê. Serê ma te kerem ke şêrê heta vê. Tu mêvanê me yû Kurdistan 24 e. Rewş li Ewropa gelek gelek ya xirab e û ya bi zehmet ketî. Me gelek cara di nava hemî programên xwe de behsa giraniya bazarê kir. Wextê em behsî giraniyê dikin, em ne behsa kirîna trombêla û xaniya û ew gelek ya bi zehmet e. Îcar em neşên behsî wan bikin. An ku bo ew tiştên bo jiyana mirovî xweş an ku bo rafahiyata jiyanê. Nexêr, me behsî giraniya tiştên ku taybet, tiştên ku rojane em pêdivî dibîn. Bo nimûne tiştên xwarinê, naniyê giran bûyî nan. Me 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 mamê xwe domandî navê te çi ye? Doman. Navê min Doman e. Bije bije bijî Kurdistan. Kurdistan. Gelek gelek baş e. Çawanî birakê min. Silav û rêz. Gelek bi min xweş e dema çime bajêrekî ema ez Kurda li ser cadê bibînim. Birader û kurê wî min her du li vêrê dîtin çi li ber evêrê. Vêrê jîn. Belê em li vê jîn. Can çawa li vêrê? Xwedê elhamdulillah heta radekê baş e. Tirkiye em ne razî ne? Quranê herî par te var. Sabra bê sabr. Ew kurê te kî ve çû? Were bav Doman. Doman. Were mamo were. Ser serê min. Başî. Ya ser çavê min. Gelek baş e. Jiyan li Ewropa ne bi zehmet e? Belê bi xwedê ya zehmet. La bê sabra bê sabr. Sabra yanî ne vekiriye wekî Kurdistan. Gelek caran hemû programên xwe da sohbet bijim. Min axivna gelek car dubare û sêbare kir. Ya can e. Ya can e rast. E ya can e û xemlandiye û hindek erdê bînî gelek paqijin û hindek erdê bînî gelek bê ser û ber in. Bes ya bê sebr e. Rast e. Bes bê sebr belê ya bê sebrî bê sebr e. Nîtim ya can e ya pirêk û pêk e. Bes bo sebrî rastî ne wekî Kurd me Kurdistanê ye. Xwe xelkê kî re? Xelkê Zaxo me. A payîn Zaxoyî maşallah. Heş mêvana dike. Gelek. Bet bet hemî gaveke henî xelk mala we nebit hîm çina mala xelkî. Belê belê wela wisa de. Belê xwedê wisa. Kî re kî re Zaxoyê navê gundê hewe eşîret hewe. Em ê Banikê ne. Sindîne mala Ecemê. Banikê. Belê. Hebe tu ji bin binê mala Ecemê. Belê. Ay ay maşallah. Gelek baş e. Çend sala li virê dijî? 23 sal e. 23 sal ji emrê mirovî biçin li xerîbiya. An emrê emrên borî çû xisaretî. Xwedê we ye. Eger di mal de tu bi tenê kar bikî li Ewropa û te du zarok hebin. Wey te eyal bi xwe dan neke birayê min. Divê tin li virî jin û mêr kar bikin da ku tinê bişên jiyana xwe bene serî. Bes xweşî wekî Kurdistanê nîne. Hîn sale carekê wekî hemiya çine Kurdistanê an sale du cara çin? Ne her sale çin. Teqrîben 45 roja 40 roja nimînî em nizanin çawa ew 45 roja wisa zîka çin. Bica em xwe çend xwe tematên 11 va para lêk deyn vê rê difîne Kurdistanê. Mecbûrî bi Xwedê malê welatê me ye. Erê wele. Li vî bajêrê Kurd gelek lê hene. Belê Kurd lê hene gelek. Kîj kîj deverê ne, kîj parça Kurdistanê ne? Xwedê me xelkê Duhokê ne, yê Zaxo ne, Silêmaniyê ne, Erbîlê ne, hemî şê hemî li van re dijîn. Kurdên me yên Rojava pir in li vir. Ew jî belê ew jî gel pir bîne li vir. Gelek baş ez ê ez ê ez ê behsa babetê bikim her vî bajêrê berê heft heşt sala. Gencên Duhok û Zaxo, Hewlêr û Silêmanî gelek hatine vêrê. Belê belê. Û li ma li ser va cada gelek mişe bûn û behdilîn. Belê. Ev sal ez wan nabînim. Çi mesela ve, çi ka ve xir? Îqamet wana geleka jê se'eb kirin mesela. Îqame jê stand. Belê. Û hindeka îqame jî newergirtin. Hindeka îqame jî newergirtin. Pa vê tu zanî Ewropa ke te îqame nebit tu wekî sicneka girtî ye. Bes el vî bajêrê min ê gulê bûyî 20 sal el vêrê 15 sal el vêrê îqame ne. Rast e belê. Ê bes mirovî îqame nebît mirov gelek bi rastî jê rezîl e. Xwedê gelekê rezîl e. Bes paşê bixwe şûlekê dikin yanî jiyana xwe ya rojane pê dibine serî. Nanozik. Nanozik e. Ya ji xerê nexweştir pitiriya welatan dibînî heta tu bi xwe şûlekî dibînî gelek gelek ya bi zehmet ketî. Eve jî eger tu bihê vê rê û tu azmanî anku zimanî bizanî heta şûlek dest te dikevîtin dê gelek gelek pê ve wastiyê. Xwedê wekîl e vê dirê nanozik e. Erê wala. Dîwana te gelek axweş e. Tu me mêvan nakî însan xwe qedir girin bo mêvanê. Serê ma te kerem ke şêrê heta vê. Tu mêvanê me yo Kurdistan 24 e. Gelek spas bo te. Zarok te hene? Çend zarok? Şeş zarok. Şeş zarok? Belê erê. Û 23 sal li vê palê dibêjin çina Ewropa miseqef bin wekî Ewropiya lê têna. Eyalekî tînin do tînin ha. Em çi ji edetê xwe nahêlîn. Xwedê em çi ji edetê. Sindî ne heş eyalat kene ha. Heş biçîkat kene sindî. Ey maşallah. Ses serê ma te bira. Û tiştekî dî gelekî balave bû di nava penaberan de. Nizanim hewe jî gulê bûye yan ne. Ez gelek kesa pê hesiyayî me dema CV'yê xwe teqdîmê cihekî dikin an ku dema pêşkêşî cihekî dikin ku karî werbigirin li wêrê navê xwe diguhorin navê xwe bo nimûne Keneyê Swîdiya, keneyê Almanya da ku kar bi sanahîtir an ku da ku kar bi dest wan kevîtin. Lê zorbeya welata li Ewropa kariyê bi zehmet ketî û xelek jî jiyana xwe tirsîtin. Li Belcîka me hunermendek dît ku ev e bima wê çendîn sala ye ev hunermendê henê yê dîre ji gora pana hunerî. Me diviya hindek pisyara jê bikeyn. Me diviya pisyara halê wî bikeyn. Bi rastî jî Ewropa jiyana wê gelekî ya bi zehmet e. Her kesekî bi xwe ve mijîl e û her kesekî bi karekî ve mijîl e. Ev rike eger te hobiyek jî hebîtin an ku arezûyek jî te hebîtin, Baş bizane ne her tiştê te bi vê tên li vêrê digehiyê. Naci em a serreş ev li vêrê nîne. Wesa bo te nîne ku tu li mew'idê xwe şûnê xwe neçî. Mixabin gelek cara dibînî hindek hunermend dengê wan dixweş in, hunerê wan gelekî paqij e. Lê bi rastî jiyana Ewropa welê kiriye ku klîpa kêmtir çêketin, strana kêmtir çêketin. Ew jî Silêman Gulî ye, me diviya pisyara halê wî bikin ka ev rike ew çawa jiyana xwe li vêrê dibete serî. Were were kura wekî berê Wela car dîlakê min tolaze çav li derê Singê min re bena Xwedê weke penîrê zozana lalo axaf çû sere Yê xirabe ji xwe xirabe Xweliya heft gunda heft welata nav çava. 15 sal e, deh sal e me yê ku dune dîtiye. Bi cepa ve Xelkê Zaxo ve vîtê çawa bît? Sihet çawa Silêman? Elhamdulillah bira. Silav û rêz bo gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Gelek Xêr û silamet. Silav û rêz bo te û kenalê Kurdistan 24 bernamê le dora we. Hûn gelek bi xêr hatin. Silêman ev eve çi li vê dinyayê hat? Em bê rehm bûyne yan jî ema an zurûfê dinyayê wel me kir? Jiyan hosa ye ne mirovî ye. Cana dibêjin nanê mirovî kî ve çû, mirov dil dîv nanê xwe çi. Şans nasîb çêbî ku mirov bo nanê xwe yan bo jiyaneka dî yan ber hindek egera mirov welatê xwe bihêle tu cihekî dî. Her însanekî jî wextê ji welatê xwe derdiket bi egerekî derdikevitin. Me jî belkî hindek eger hene. Me welatê xwe hêlaye em hatine welatê Ewropî bijîn. Bo me wekû hunermend wisa xweş e ku mirov nav welatê xwe de bijît. Ba hinde cara jî qeder nahêlitin, qeder berê mirovî didin rêkê dûr. Ê bes mixabin yanî ev e Silêman çend sal e tu li vara yanî heta min bes ew peyda kirî gelekî bi zehmet bû yanî ji hunermendên me yên genc in dengxweş nûke jî maşallah erê genc e lê tiştekî ciwan pêşkêş kir ha evî biraderê tiştê ciwan pêşkêş kir bi rastî jî yanî bes tu li vara ma yekcar pê teng bû yanî. Ji dest dana dayika min gele tesîrên min kir. Dîsa ve hindek egerê dî înşallah me me hindek kar kirin berî du sê sala strana dayikê û gelek klîp min çêkirin teqrîben çar pênc klîp. Min de tiştê xweşê dirust kirî ku ez bo me bikim diyarî bo xelkê xwe yê xweş. Xelkê şûlkê di li vara karkê yan jî li dogê? Nexê min li bere bê me dihok îşal. Gelek gelek baş. Stûdyoyên baş hene mîna Mihemed Zekî. Min gel axiftiye berî demekî dirêj min gel axiftiye îşala dê sehkînê. Bes derfet çênebûye ku bên kar bikîn yanî demek dirêj bê divêtin ev şolê muzîkê demek dirêj bê divêtin. Dayikê dayikê qurban dayikê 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 jiyan dayikê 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 emrên dayikê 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 dilêm dayikê. Bûta naqetiyêtin tu mal pê nexarê. Em fêr bûyîn hindek tiştê dî hene bo nimûne li Kurdistanê harîkar e bûn yanî bo nimûne bo nimûne em dibêjin em her duka zarokê teyîn mane. Lê em gêtê em diçîne erdekî mane ez û xêzan. Dê em şên biçîka beyne mala deyika xwe. Mala xesiyê. Bo nimûne ez bêjim jiyana Ewropa ne ya bi sanayî ye ya bi zehmet e. Bo hunermendekî Kurd wekî te xelkê Zaxo di nav mirova de û nav xelkî de mezin bûye û xelkî niyasîtin û hemî kes û karên te. Ewropa diya bi zehmet bî di hunermendekî. Heyat li virê teqsîm kiriye zanê her tişt li vî welat van welata çêkiriye yanî şol cuda ye vê tu li şolê xwe yê dirust bî tu li gel zarokê xwe yê dirust bî li gel gel xwe xwarina xwe jî xwarina te ya ezbuayê jî teqsîm kiriye hemî tişt teqsîm kiriye yanî çêkiriye ema ku tu bêjî Dê weke Kurdistanê ka were bira ez were vêrê filan erdiyê ev şole nexê ev li Ewropa eger tu seredana malekî bikî yan seredana hevalekî bikî yan seredana tu şolekî bikî. Beringê heyvekê bêjî. Beringê heyvekê yan 20 roja 15 roja vê te li gel mew'edek hebitin ana anan wekî dibêjin peywendî li gel hebitin ku ez ê filan saetê filan rojê him defte. Haşa li van welata direw mirew nîne ku tu bêjî ez neşêm ho bikimê. Ev şole nîne. Eger tu bikî vê tu rast biçê bikî. Eger tu nekî jî hema vê tu yekcar peywendiya xwe bibirî. Zehmetiya wê, zehmetiya wê ya di hindê de yanî gelek geleka plan e. Gelek yanî zêde hediya plan e. Gelek dirist û rast e. Yanî zanî tu dê bêjî. Min divê te biçim mew'idekî gel biraderekî. Eger tu wê deqîqê neçûyî yanî zerareka herî mezin dê bi te kevit. Hem ji layê şexsî ve hem ji layê belkî darayî ve belkî ji layê şikestina însanî ve vê mew'idê te hemû rast bin li vî welatî. El ev welatê te biçîkî fêrî dikin hêj biçîka tî wextê diçine medresê fêrî dikin hindê haşa direwê. Hîlê, ne mew'idê dirust, hemî tişta jê din alekî. Ji te dorêm te nabînim, dilşikestî biaxînim. Ji te dorêm te nabînim, dilşikestî biaxînim. Rê pir dûr e ez dilorînim. Rê pir dûr e ez dilorînim Ax kulîlka min Ax sorgula min Ax dayika min Ax kulîlka min Ax sorgula min Ax dayika min. Ji te dûr im tena bînim Dil şikestî ye biaxînim Ji te dûr im tena bînim Dil şikestî biaxînim Rê pir dûr e dilorînim Rê pir dûr e dilorînim Kulîka min sorgula min dayika min Kulîka min sorgula min ax dayika min. Ey deng xweş. Kontakta te gelo heval me hunermend çawa ne nûke evê li vara jî bo nimûne tu nûke li Belcîka jî. Bele. Em nûke li Belcîka bajarê Antwerpene lê kak Silêman li bajarê najê. El bajarê Gent. Ez xebsê naket. Eve bajarê xebsê gelo. Hemî bajarê me ne fereq nîne yanî. Xwe welat welatê Ewropî ne bes pa ev bajarê jî xweş têm û çim danûstandin min ay. Û li hemî Ewropa jî ez çim û têm gel hevala, heval min ê teng. Hunermend jî wela peywendî min gel hene. Berî çendeke li gel Dilşad Zaxoyî seferek me kir em çûn Kurdistanê û zivirîn ve belê. Bi rastî muzîkjen li Belçîka gelek kêm e. Nîne. Wela tu li Almanya. Eger min dawet hebit ez telefonê dikim bo mij Elmanya tin. Hemû ştê mij Elmanya tê di vêrê. Ema li vêrê muzîkjen nîne, stûdyo nîne. Karkirina muzîkê li vî welatî gelek kêm e. Ema li Holanda heye, li Elmanya heye. Lê paş me dûr in mesele. Hindek cara stranê ten kelîmatî tê tu wê sivik in. Yanî kelîmat awaza wê sivik e. Carna tiştê muzîka sivik dixwazit. Bes strana heyî mesele. Tu pê biêşî, xelkekî pê biêşînî, vê tu muzîkeka baş hebitin pitirê pitirê tu te te bikêştin, xelkê bikêştin xwe ew muzîk. Ema vê gavê tiştê baş her ew e ku tu li studyoyeka kurdî şol bikî, te bigihe tu tûyî bigihî. Gelek gelek baş e. Silêman Gulî ji hunermendên ku bi rastî dengbêj gelek hez dikim û şêwê anku hilbijartina wan stranên ew hilbijît yê şaraza ye û gelekî zîrek e jî maşallah keyfa min gelek hat. Me li vêrê dît li Antwerpen ku bajareke dikefte Kurd gelek vêrê dijîn. Belê belê. Kurd gelek vêrê. Gelek Kurd malit Kurda li vêrê hene. Tu ez hez dikim tu bimînî em pêk verînîn. Heta na carê bînim. Zaxoyî qedirgirin ha. Zanen mêvan çine. Mêvandariyeka xweş. Ez hez dikim mêvanê me bin tu stafê kamîrevan jî. Mêvanê me bin bimînin. Ne bo şevekê, bo gelek şeva. Em hewe na carê bînîn. Em dê berevir li stûdyoya bajarê Duhokê çin def Mihemed Zekî. Gelek spas kak Warvîn, pê xweşhal im ku di bernameyê te de beşdar im. Rêz û silav bi hemî hunermend û stranbêjê ji derveyê welatî hene. Gelek dilxweş in ku ev baweriya mabeyna me û wan a çêbûye rastî ve pêtirî pênc şeş salek e. Bariyeka baş mabeyna me çêbûye. Her hunermendekê me bi kar kirî em wekî hevala li gel wan lê hatîne û karê baştir îşala em ê bo hemiya dikeyn. Ya me giring ew e her kesekê bêt gel me kar biket em wê bariyê bi deynê ku em dê pêtir xizmeta wî keyn, karî wî baştir keyn. Bo me ew ji hemiyê giringtir e ku ew ê razî bît û em pêk ve li gel wan xizmeta hunerê muzîka kurdî bikeyn. Li berî çendîn salan ne gelek dûr, eger hunermendekî viyaba straneka xweş, muzîkeka quality, tiştekê ciwan ev ke tomar biketin, lazim e. qesta derveyî Kurdistanê kiriba. Heta şiyaba sêtekî kemanayê ciwan, esasekî musîqeyê ciwan, hindek îqaên ciwan pêşkêşî guhdarên xwe biketin. Li Evrûke berova jî em dibînê zorbeya xelkî, zorbeya hunermenda dema stranekê çêdiken ê qesta Kurdistanê diken. Ev jî bo hindê zivrîtin ku hunerekî paqij, tiştekî ciwan û kualetî tête pêşkêşkirin ji layê hunermendên me yên Kurdistanê û stûdyoyên me yên Kurdistanê. Babetê diyê ji hemiya giringtir rekorda dengê ye bi rastî. Qeydkirina dengî ye ew geleka giring e bo hemî hunermenda, hemî stranbêja. Ew jî mamosta Mehdî gelek gelekê bihin fireyî ve Karê hemiya encamên te ew ji hemiya giringtir e. Ez dibêjim ew jî sebebekê gelekê baş e ku hunermenda bibin karî li vê rê bikin. Ew bo wan jî giring e, bo me jî giring e rastî. Tu bijî stran, tu pêtirî 50 salê de ye dengî paşî muzîka wê. Zorbeya wan hunermendên me yên Kurd li derveyî Kurdistanê, li hemî dinyayê Qesta vê stûdyoyê û gelek stûdyoyên dî dikin da ku hunerê xwe li wêrê pêşkêş bikin an ku straneka ciwan li wêrê çêketin. Rastî ev baweriya pindê çêdibît her karekî hunerî em dikeyn em danûstandineka baş pêk ve dikeyn çi baş e bête kirin xwe ji qonaxa muzîkê heta qonaxa klîpê gelek cara karêt hunerî me bi wan nekirîne jî bes hindî hevalên niya me ya nêzîk boy Rawişkariya me wergirin. Hindî ji me bêt em harîkariya hemî xelkî dikeyn. Ev ê digel me kar diket û ev ê gel me kar nediket jî bi rastî. Vêca ew bawerî çendê çêdibît ku danûstandinê baş têne kirin, hemî sihbet ev ê têne kirin, hemî têne bi cih înanê. Mesaîlê di mew'ida û ji vana hindî ji me bêt em gelek gelek diherîsîn ser em karê xwe bo hindê baş dikeyn. Yanî ev e welê hatî ku hin bawerî çêbû cihê dilxweşiya me bi rastî em Karê me berev hindê ve çûye.